Ji navenda Weşana Hêvî FM li bajarê Qamişlo, siba û bixêr. Ez Zoya Ebdurehman û hevkara min Ibrahîm em ê bernameya spêdeya Hêvî FM ji we re pêşkêş bikin. Sibehek xweş û taybet ji bo ew kesê li malan me guhdar dikin. Siba we bixêr guhdarên Hêvî FM, siba te bixêr Zoya. Mijara me îro ser ew kesê ku li Ewropa dijîn her timî dibêjin digihên astekê bilind ji têgihiştinê di awayê dan û standinê de û her kesê ku li vê derê li Rojhilata Navîn dixwaze weke wan ew edet û teqalîd li vê derê bi kar bînin. Ji bo vê yekê îro bi me re ye birêz Ebû Rodî, welatîk ji bajarê Qamişlo, bavê Rodî û malbata xwe heft sal a li welatê Qubris man. Ji te re vegeran vê dekê. Tu bi xêr hatî bavê Rodî. Ela sala, siba we jî bi xêr û siba guhdarê we gişa bi xêr. Em dixwazin bes te behsa xwe bike ew dema ku te tu derket Ewropa ew heft salê hanê tu lo tu ji me re behs bike bi kurdî. Em jî wek her kesî wek hemû welatî wed'ê me yî berê te'ban bû. Xwe gişt hewlîn ku derkevin ji derve derfet ji me re jî hat ku em derkevin. Elmuhim em çûn Qubris wek dê eqreb beled ji welatê Sûriyê re. Qubris jî cezîrak biçûçik e. Mesaheta wê teqrîben wek muhafeza Hesekê tê. Ew jî berê miletkî feqîr bûn. Li gor ku me teamul bi wan kir ew jî feqîr bûn çûn ji derve dişixulîn. Yanî cezîra Qubris di nav welatê alemê gişî de Di qesimê ji du qisma, yek file û yek misilman. Yanî wextê yek caran tecrübe dibêje dibe yaxî filan pêşketî û filan ne pêşketî yî, di wir de xuya dike aliyê tirka gelkî feqîr in. Û delîlê ino tirka yanî ne rast digot wextê qesima de ne ana ew tirkman ew jibê tirko kibriyo yanî qebarîset el etrak tên Qubrisa Yunan dişixulin. Bi qedr û merîfet dişixulin. Em sidfê bi hevdûr jî mişixulînê. Yanî ew jî li wan nane re merînkê wela bi xerîbî ya ne xerîbî. Bileks ew ser ê dir jî digirtin. Ser ê ok mer jî digirtin. Berê Qubris jî çûn welatê xelkê dişixulîn. Mesela gelek ji wana bi erebî diştexilîn. Me digot çima zani bi erebî? Digot em li Lîbya şixulînê, em li Siûdiyê şixulînê, em li Iraqê şixulînê, em li Çemento dişixulîn mesela. Ana mielimê Çemento bûn gelek ji wana. Digot em li wir me kar dikir û em Me welatê xwe pêş xist û me pere anîn welatê xwe û herba Libnanê wextê ca çêbû îstismarat giş ketin Qubris û Qubris terk kir. Wexta te berê xwe da Qubris. Ziman tişkî wego dibê divê te zanîba te çawa danûstandin kir yanî te çi pirsgirêk dîtin di vî alî de? Xelk gel xort gelek çûn. Xortê ku diçû nizanîba bi ziman pirsgirêk jê derdiketin piçikî hetana navê meselen Zehmetiya wan jî ne gelek bû. Ino meselen ew yek dakeve şixulê ev tirşî îmalê wê diçûn çemeto dişixulîn. Necar mobîlya bûn di farmata dişixulîn. Ê mielimê çemeto meselen nuqteyek yek pêr daketa ewî dixwest emilik pêr bişixulî jê hatî. Wê ew bielima da ew şî ka navê edda a şixul. Navê edda şixul di ber iştexelî iştexelî dielîmî. Ê min nisbet ji min re wextê xas em ê min bi îngilîzî zanîbû. Ez neh çûm min zehmetî nedît. Îngilîzîya min baş bû. Wa jî zanîbû bi îngilîzî teqrîben dikar bêje gişa zanîbû hinek jê îngilîzîya wan wek a min bû hinek jê a min çêtir bû û hinek jê yanî me xwe dimeşand. Ewilî navê Eddê dielimî û dûra hêdî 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 ji xwe re ji iştexalî ji vir iştexalî ji vir îcar xortê kemtir jî hebûn û dielimîn zimanê wan a. Belê bavê Rodî edat îctîmaî yan jî dan û stendina di nava civakê de. Dikarî ji min behsa vê yekê bike bi giştî çawa bûn yanî ev cem wan edat? Li wê dekê Hemû tişt wê şixul a sereke bû. Karê xwe di ser hemû elaqata hemû tiştî re digirtin. Ziyarat. Meselen li hemû welata bajar heyî û rîf heyî, gundewar jî gunan jî. Meselen cam û bavê min li gund in. Ez li bere dim. Sebta wlehda etleyî. Her sebt û leh zarok sebta meselen roja înê êvarî zarokê xwe dixistin serê diçûn gund. Wê bi şona wê dekê xwarinê kem çêdikirin. Wek eyn ana meselen ez ji Qamişlo herim gundkî evê nêzîkî Qamişlo meselen gundê me evê dora Qamişlo cam û bavê me ro wê dikêne me ro bêriya nanê tenûrê kiriyê bêriya xwarinê êk kem kiriyê û ela fikra adat û teqalîdê Qubris gelkî nêzîkî Qamişlo bû. Hem ji çêkirina xaniyê wa hem ji teamila wana. Meselen ziyaretê wana ev bûn yanî meselen Mesela yek her cem ahlê xwe, mesela îro ez ê vê înê ez ê nanê xwe xwe çêkim. Ez xwe xwe bê wer cem me û ê bên cem me me hevdûr biqedîn hetana êvara li dişemê. Êvara dişemê yanî sebtê ruhdê etleyî êvara dişemê telwad nerî giş diçûn berê malê xwe saet 10 radizan. Ên sibe şixul e. Pênc rojê xwe adat û teqalîdê wan hate. Pênc rojê xwe yê şixul di ji dişemê hetana înê kar dikirin. Em ê bê ser mesela dûra teamula muellim û muamil jî ve dûr e. Bes ser adata ye. Dişixulîn bes di sebt û lehdê de. Rehetiya tam didan xwe. Ê biçûwa meselen derketana ser behrê ji xwe re û li wê dekê ev jî dikeve elaqata îctîmaî de meselen xort û keçik. Xort li wê dekê dikarî bêje yanî xort wir mezin nedibûn yanî emrê wan dibû 20 sal dizewicîn eskerî xilas dikirin dizewicîn. Ne weke Ewropiyê din. Na ne wek Ewropiyê din ew çilo bû xort eskerî xilas kiriye êvara sebtê dirin cê dîsko meselen cê sehrê li wê dekê. Bi'erefe ser keçikê ew ê hevdû re hevdû yanî ecibandin Yanî teqrîben irtîbat çêbû neqeba wan. Bi hevdûr dimînin heta mesela wek tişkî di nav xwe de ino îlana ino wela em ê hevdû yanî em ê bizewicin. Teban ew lawik tê cemala yanî tê tînin malê. Ew keç lawik tê cemala wan. Li wir in elhim wextê yanî yanî wek dibê wela yanî emela ino wela wê yanî bizewicin. Bi hevdûr dimînin heta xitbê çêdikin yanî li cemala Tiştek heye li wê dekê yanî belkî li te de welata tune bê. Yanî wê dekê heta pîrek bi hemil jî dibî ji nivir daweta xwe çêdike. Di 91 û 92 wa de em berî ana cakê dîsa çûbûm wê dekê. Wê çaxê wet'ê wa baş bû. Keçikeyê belkî li xanî çêdikir. Vê dawiyê çilo kirin wet'e piçikî wet'ê wa îqtîsadî hinkî xerab bû. Îca lawik jî hinek muşareket kir ke ew jî xanî çêke. Bes xanî di mala bavê keçikeyê de çêdikir. Meselen tanişta wa wê erdê wa heye meselen. Yanî xanî ê keçikê û li xort tîni malê. Yanî xort bûka wayî. Digo meselek din jî em çûn mêvanê malkê lawik û pîreka xwe kirin qelebalix. Pîreka wî qîza muxtar bû. Kirin qelebalix lawik ez bû got bine tu biqehrî zem cem cay xwe ha. Weke wê dekê qehrî dibe ser mala bavê xwe pîrek got tu biqehrî zem cem cay xwe ha. Îca xortê min got ha çi zilam zem cem cay xwe. Belê li wê de rola jinê gelkî çalak yanî jin bêtir museytir e li wê derê. Jin museytirê iştexaliya wê na ew dê kul fil kulê. Îca ez nizanim inu ji vî tiştî yê yanî bil kamil têr bû li feqîr bê jin ew museytirê. Yanî gi ji zilam bê bisekin disekine. Bavê Rodî ser demê çawa ye cem wan ti rêzgirtina wê heye? Li wir mewaîd û di şixul de jî û di ziyareta jî de miqedes e. Bi îtîbarê wextê em mirov xerîb li wê dekê meselen ana em biçûan ser îd mîlada hinka meselen digot filan saetê werin me îd mîlada zarokê wa meselen zarokê me jî hebû saet heft hûnê bên me saet heft zarokê xwe dixist sere xwe me dibir datanî wê dekê û em vedigeryan di wê tewqîtê de bes tewqît a şixul em gelkî ji karim ser bisekinim a li wir yanî sirr necah û welatê ku pêş dikeve welatê yanî bixwaze xwe pêş xînê ser pişta emalayî Mal bû, le felah bû, le kî bê ev kesê got şixulê û le muezzef bê, kesê karkirê dewletê. Yanî welat kî mubermec bû. Ne got yanî meselen min li vî gundî wilo dîtiye ez bê welat vî gundî kî şilo bû. Ez li bajar gişî geriyam. Em di çemeto şixulîn. Em gelek ciya şixulîn. Em fetrakê necar mobîlya şixulîn. Em diçûn mala. Em derbas bûn hundirê mala meselen wextê tu derbas bû hundirê malkê ne wek got tu ji dervî malkê bişixulî. Em derbas bûn hundirê mala meselen. Xezane ba, derî ba na meselen erdiyatê de me de tan. Yanî got em derbas bûn malê xwe pirsiya. Welat giş wilo mubermec bû. Destpêkê saet heft ser şixulê xwe bûn. Ev ê di warê ê çemento de. Saet heft ser şixulê xwe bûn, heşt saetê xwe dişixulîn. Ribik saet wê rûniştana nehkê min ribik rûniştin, qehwak ba. Elmuhim sendewîş kî di, qehwak heba tune ba li hesebê cê şixul, ribik saet yanî 15 deqe. Wê zêdiyê ribik saet new deqakê jî tê re ba bişixuliya. Tê bişixuliya heta saet yek. Saet yek tê rûnişta heta di do kêm ribik yanî sê rib saet. Tê bişixulî heta na ze heşt saetê te bikevin yana saet çar dewam nema nedima. Ê di mesela dewam ê ê daîra ba heşt diçûn yanî mulexesê wê na heşt saetê xwe dişixulîn. Bine li welatê me li vê de git heşt saeta bişixulê weko ew dişixulin yanî me negotî tişkî wek Ewropa bik me negotî yanî tu heşt saeta bişixul tu Ewropî yî. Tu heşt saeta bişixul li vir jî saet heye li vir jî saet destê te de yî tewqît yek e û roja me wa yek e û baran li wir tê li cem me jî tê. Û xaniyê wa jî wek xaniyê me kilpîçan e. Û miletê wa em û şibhê me wa. Ez li mala şixulîm piştî heta ke ber min şixul xelas kir pîreka ê şixul digot ma evê hanê qey giştexelem neyî te nizanî ez Qubirsî me. Bes didî ki diştexelim Qubirsiya min feş kelê meselen digot ma ji ku ye vê yanê. Yanî em wek hevdû ne. Çima em vêna li welatê xwe jî wek te ewla destpêka bernamejê xwe te anî te got ma mero tişna kar bi kar bîn li vê de. Sê çar nuqte hene mero kare li vir jî bi cî bînê û mirov pêş jî kevê û mirov bibû wek wana û ew jî wek me ne. Heşt saetê xwe bişixul. Li vê dekê emal wê heta saet 11 razayî. Heta saet 10 razayî 11 razayî dibê wela heta ji xew rabe. Tê ka filan kes bela bê werşa xwe elumînyum dê bi xwedê razayî hîna saet 11 yî. Îca ana karebê dikin hicet. Berî kehrebe jî hebe nefsî şî bû. Wê here terkîbê wela ez ê îro hem terkîbê. Kengî çû terkîbê? Saet heft heştê êvarî der terkîbê. Te heşt nehê êvarî der terkîbê heta saet 11 12 dimîne. Tê metqebê bişuxilîne. Tê recac bişuxilîne di bînayê dikê de xelk wê bîna tê meskûn in. Mîsal li wê dekê carkê saet çar bû me ereba çemendon paqij dikir. Wilo min çakûş li erebê xist kir teq teq. Dî pîreke ji wê dekê bang kir got qey ji min destê xwe lo kir got qey tifê nake. Min dî melimê min jêr bû got bise got ku wilo nek wilo nek. Min piştî saet çar Dema dema kar xilas Dema kar xilas bûye. Li vê dekê dem kar xilas nakin û û bine ne roja xwe derdixîne û ne roja sanayê xwe derdixîne belkî û wextê gişî dideyeîne. Exî heşt saetê res bişuxul û wa ji ser zimanê min ev ê dengim dirwana. Heşt saetê xwe bişuxul hek tib hacetê Ewropa gişî jî bû. Gor ku te kar kir, te dan û standina wan kesê ku kar dikin, ew karker bi hev re çawa bû dan û standina kesê ê wek dibê berpirsiyar ew mesûl li ser wana çawa bû bi ware? Xwediyê şuxul Ew jî wek me got karê esasî di wir de îmar e. Îmar çi ye? Çimento ye. Li kirina avaniyayê. Zêdî du sala belkî em çimento şixulîn. Xwediyê şixul ê mielim Qubrisî ye. Carna toz çêdibû me xwe ji ber tozê dida alî. Ew jî xwe dixist nav tozê de. Yanî got misan çerxê bişixulîne toz bo ser me dihat me xwe ahlo diriş dikê dikir. Ew wîna xwe di nav dida. Ê di farma farmat farmê ê çêleka li wê dikê gelek hene. Ê xinzîra hene, ê çêleka hene. Me xwe dida alî tiştê ê bo qirêj wana Xwe dixistin nav de. Kar wê. Yanî ji vê yekê me roj xwe em ji wa elimîn gelek tişta. Eno ez karê xwe bikim. Karê min be ez û pîreka xwe li wê dekê farme pîrek tê îdare dike û mêrê wek çikê dibere yanî wek sanekî dibere şixulê. Potînê wan nigê wa denê ferûcê xwe şerjê dikin, paqij dikin, heme tiştî ew dikin û di duê xerîb wek me tînin war şixulin. Xwediyê şixul li serê şixulê xwe yê teamila wî bi amir re gelkî xweş ê. Û ehem şî ge amil em ahlê Sûrî yanî meriv heqîqetê bêje û xaseten ahlê Qamişlo û bilexes Kurd yanî bera em ne ji nahîk unsurî Xwedê em li Kurd şixulîn roja Misriya ge ge meha wana bi 250 werqe va meha ya me 300 werqî bû 300 werqê xwe pirsî yanî 600 dolar. Mêrkê Kurd şixul de şerîf e ê teheribê nake em zêdî karê wana zêdî kar me yanî wek ge pişta xwe da me mielim me xwe bêtir teebat. Belê bavê Rotî em dixwazin tişkî din nas bikin. Em wek em dizanin mamoste li welatê ji derve pir bi qedr û qîmet in. Gelo çawa ev mamostê hanê nerîna civakê jê re bû? Her wiha teamula wî dan û stednayî bi şagirtî bi tulabî re çawa bû? Wek cemeyê wextê am 1970, 1970, staz hîna stazê me wesax in. Navê çi gi me staz dît em dircifîn. Em jê ditirsiyan. Çima em jê ditirsiyan? Divî bû te dersê xwe hafiz kiribe. Te dersa xwe hafiz kirî, te her mesê te dersa xwe hafiz nekir wê li te xista. Te qîra a nizanî me xweşik bixwenda digot deh neqla deyn. Çavê me ser nivîsandinê teşîya hengî me datanî. Carekê staz ji birê min got, birê mî mezin got te 20 neqla deynê. Birê min hat danî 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 serê xwe rakir goya dê çima xanî mala cîranê me hatî vê dekê. Dewixî bû. Ya dê çima xanî mala cîranê cam min got çilo law goya min xanî mala Newafo çima hatî vê alî. Ê cam çû mesê got ma staz ma te ev qad derza hêdê gola lawik dewixî te 20 cara te gotî tê derza qîra deynê. Îca ser Qubris. Qubris de ana di vî wextî de ew istaz bi qedr û qîmet e. Ratibê wî reqem yek e. Ratibê wî û ratibê şerta. Derza dide medreseye li telaba miqatinê heta dê bes. Ew talib yeqîna ke her medreseyê çilo ansa wî destê xwe ser serê wî bibe û çilo yanî lê binere heraretê ser heye nexweş e ne nexweş e. Wek bêlawkê min li wir xwend heta sefa siya. Rodî. Rodî şatir bû di medreseyê de cemana. Ji wan digot bine evê ereb ji we şatirtir e. Evê ereb. Te min ji te got ji me digot ereb. Ji we şatirtir e di medreseyê de. Yanî ew şecaet ne digot wela vê hanê wela misilman e ewelen. Ya wela necmeyê bileks ew di şeceandin mukafeet danê dê û bi wa re bû. Meselen wê înê carekê diçûn kenîseyê tilab. Gund bû em li gundî bûn. Gundê wa wek bajarê me teqrîben. Ew dibirin kenîseyê tilab nuqte berra devê wa dida. Digo ê rodî berra din devî me misilman e. Ez ji ber xwe van sê digo na ê rodî na. Min e bi çi nuqte bûn keşe berra devê wa dida nizam çi bû. Yanî gelekî li miqatenê û heta li wir jî meselen hin li hemû welata wed'ê xweş û nexweş heye. Bes mesela wed'ê xweş û nexweş ne wek goce me yek wed'ê xweş bê xwe ser ê nexweş bibînî mirov wê nedihisiya li wê de. Digo em ê staz bînin malê. Em bira staz bê malê derza bide. Mesela mala wal terefê beled bû hinkî. Ew bi xwe heşt terefê beled dikirin bi îtîbar ê ana kişa terefê beled lê dikir û gund dima cihê xwe de ew xanî kirin. Îca ew staz yanê çiwa mala derza ders didan bi perê gelek û ji mala staz xuya dikirin û mala wî ji mala xelkê kişa yanî fexmtir bû. Seyare di do sê devê derî bûn sarê ê modelê fexm meselen ê ê biha yanî serê elmanî me ro zanîbû ê têr. Yanî tê gelkî têr bi te herî li ku bi xuya dike. Mesela serê wî ji mala wî staj û şirta reqem yek bûn. Bavê Rodî em ê herin aliyekî de, aliyê trafîkê. Em dixwazin nas bikin bi li gor ku te dît ti qewanînên xuyayî wilo hebûn û ew kesên wê wê derê ê li Qubris iltîzam bi va qewanîna dikirin. Yanî dibê ey dewlet wextê bes hedarî me gi mirûr tê de ne selîm be ne hedarî. Ey welatê bi çavê mezin xwe binere be ez wela dewletek hedarî me gi mirûrê wê ne selîm be ew dewlet isma hedaretê tê tine. Ji ber mirûr hemû tişt e. Yanî wek rihê ku di laşê însan de dirûtê. Sêr li wir Li cihê min dît teban. Min dîtî bi çavê xwe min dîtî. Ez ne ji kewkebkî dihatim û welatkî ji şewqê wê ji me xuya dikin. Ji ladeqiyê şewqê wê ji me xuya dikin. Ez ne qala Newzlenda dikim ya qala Honolulu dikim ebed mentiqe ne ji me re. Ê sibeha tu sere xwe siwar be, tê destê xwe bavê ji hîzam el eman wek çi wek wextê caraka tu porê xwe alo dike. Xwedê keçik porê xwe alo nav çavê xwe dialî. Tişkî efûyî bê ki tu mixê te bişixulin wela ez ê rajim porê xwe hîzam el eman destê xwe tavê dikrin dixistin cî dê Giş ha ji berê ve ê qenişta te siwarê û şifêr û kî jî kî seyarê siwarê hîza min eman tune bê yanî milet wilo elimî yê. Mesela zarokê tê zaroka xwe têxe seyarê de. Li cem me wala ez hej lawkê xwe dikim. Ez lawkê me gelkî hejê dikim ez têxim dawa xwe de zê seyarê bajo. Li wê de ke zarokê têxe tenişta xwe de tê muxalefê bi xwe. Tenişt kursiyê tenişta xwe. Tê wî têxe sind erebokê de erebokê seyara xas in. Tê pişta wî bide şarê. Yanî wî newê şer'ê bina rok te şifêr birê şifêr şer'ê yî birê zarokê li aliyê eks. Hereketa bajêr iltîzamê bi mina me ser nayê qerrandin vê dekê ji ber vê dekê berî ev şoreş jî çêbibe me dît wek dê me ser darê jevdû dîtî bi darê jevdû dîtî wextê ku hikûmet qaim bû jî û ne yemîn hebû ne yesar hebû ne xemazê xwe îstîmal dikin. Ji xwe min digot tiştek heba di riya mewqeyê wer tişkî ji yaban re biçîn bêserê hûn ji Qamişlo çêkin xemaza çênekin. Bêserê hûn Sûrî çêkin bila xes ew ji Qamişlo mentiqa me re xemaza çênekin ne lazim e. Çima xwe kelifînin. Dijekî li te xemazê xwe pê xistî tu ser destê rastê tu çepê dirê. Dibê xîz herim di xemazê xwe de ez kurd biftilim. Li wê dekê gi tu xemaz pê xî tu biftilê reîsê cumhuriyê bi dû te de bê bisekine. Li wir mezinbûn biçûk tu tine tu sêr di tu hemû tiştî de. Xemaz istixdam dikin. Rê a wî bê kes nikare têkeve wê riyê de. Yanî merûf e qewaidê sêr li vir jî hene yanî iltîzamê pê nakin. Ji muwatin re yek şair derbas be gi binerin pîrek be kî be wekî mecal pê re heyî bisekine disekine. Yanî kes şair derbas be seyare mecala sekandinê hebe derbas sekine ji hemû kesî re. Li nîvê beled be li cemîê welatê Qubrus wilo bû. Şifêr divê bêhna wî fire be. Li vê dekê yek li pêşiya texîne rê ne awî biya vir di wir de wê serê xwe heta nîvî serêr derxîne wê bêya ma di ber xwe da bîn tu kûrî ma riya min e. Kuro ma riya te yî ma belkî bêhna xwe fire bik. Yanî bêhna fire jî gelekî dewra wê heyî di şivêrtiyê de. Tişkî de heyî serê dide zarokê xwe. Emrê lawkê wî na 12 salî serê didê de. Ti wê serê didê te ser hesabê min û xeyrî min tu didê. Wê ew lawkê te wê hesake çêke wê kî bikuje. Însanê bi exlaq be, zirra exlaq pê re be, xasen wextê çile. Xwedê ya ma çile te derbas dibe av heyî, seyare wek teyarê lê dixîne te te rişîne, avê davî ser te. Yanî yek gerek ew ê pêşiya xwe îhtîrama ê bine. Ez bala xwe dême çi yekê şifêr ê gi dimeşe di binya xwe re lê dinere. Di binya xwe re dinere belkî ew ê di binya wî re jê mestir bijî. Xwedê gelek hene heval gelek hene sekreterê ehzaban e û gelekî cihê îhtîramê ne û gelekî xidmet kirine ji miletê xwe re û ji welatê xwe re bi Xwedê dimeşê dimeşê. Bi Xwedê yekî ê şer'a kare serê biterişî nav çavê wî û lê jî neftilê. Ev tişkî gelekî muhim e û mirov pê têşe. Îhtîrama sêr û şirta jî bine di ez şirta yehterem el kul ve yuxalif el kul. Ez ê nimûnakê vejim li çêbû me re cêm tê dişixulîn li tenişta çika şirta bû. Sala ewilî em cihê zîv dişixulîn. Sala ewilî ji min gelek kar kirin ne. Şirta li tenişta me bû şirtê gidirê beled. Wek vir û amûdê bû eyna kinê dûr li asîme ji cihê me. Ê şirta xwest bi xwediyê xwediyê memela me re zilamê ixtiyar bû emrê 70 sal bû. Sê roja pêr çû hat got seyara xwe min danî ser siyanê. Pêr çû hat û cîranê hevdûnê jî rokê evê kal muxalefa kir. Cîhazê inzarê danîbû û berî bigê ber şirta inzarê lêxê ji bo xatirê siretê kêm bike. Ev jî tecawuz bû ji milet. Eno ji bo piçikî xurt bikin, şirta rokê wî digire cîhaz tê de, ew şirtê hanê bi xwe ha ew got wî dibû malê tînî û cîranê hevdû ne. Yanî deh metre neqeba wa tune ne. Muxalefe lê xist. Îca ê kal hatibû bi serê xwe diket got kuro, got evê hanê muxalefe li min xistiyê, wellehî ez nema wî bim malê û çilo yanî çima muxalefe li min xistiyê. Bine madî çilo mujtemaat dizebitin. Mujtema dizebite bi el-xeramê maliyê. Ne lêx, ne jêr ştexalîkê bêj. Û ne destê xwe lê hilt. Îhtîrama wî bigir heta dê bes bes bê tê her muxalefa xwe bide. Tu bi wê muxalefê pişta wî dişikînî. Dîsa ez ê vegerim ser û em ne kêmî ey mujteme milet in. Bi Xwedê miletê me ew dîtin, bi Xwedê miseqef nava tune bû. Bi Xwedê cam'a tune bû. Heta hatim jî neh cam'a çêkirin. Digo hay college, mehed el alî li cem wana hebûn. Camîa cem wa tune bûn. Gişa hema dixwendin çend sefik û diketin şixul dê. Wek min şor got ku ê şixul bûn. Seqafeta wan ne weka me bû. Bi Xwedê an tu bi serê ey zarok bigire, bi Xwedê wê ji te re qala wed'ê siyasî û iqtîsadî û hemû tiştî bike û zarokê me yê Qamişlo ê ê kurmanc, ê kurmanc ha. Hemû tiştî zanin. Îja li vê dekê jî şirta bi Xwedê ku tu muxalefê zanibi ê şifê zanibî tê muxalefê lêxê, bi Xwedê muxalefê nake. Bi Xwedê ana ser destê xwe çepê dimeşê û tu dikevî pêşiya wî de ew a xwe bi ser te dixe. Ew a xwe bi ser te dixe bi me'el ilm û ew ser destê çepê dimeşê. Wellahel ezîm bi serê her du zarokên me ez sûn dixwim. Reîsê Cumhuriyet pêşiya min dimeşiya hetana gundê me. Min nizanîbû ew ê. Kes kes murafeqa pêr tune bû. Heta min gundê me hatibû medresa zaroka bide şinînê. Ji ber muxtarê gund medrese çêkiribû. Ew hatî sê heb pê re bûn. Bi dû de seyara min ez û birê xwe tê de li pêşiya me bi seyarakê adî Reîsê Cumhuriyet. Reîsê Cumhuriyet zanin çi ye? Wek ey muwezzifê, wek ana mudîrê vê radyoyê. Wek ana mudîrê radyo ew mudîrê ê me cem me. Eno kes xwe ser kesî nebîne, ev tişkî gelekî qeç di mujtemeh de mujtemeh wê çilo pêş keve. Ez binare mudîr xwe ser min dibîne, ez ê ez ê ma ez ji ez serê xwe têxim ê min mudîrî de ez bêwela jê tehdîlê bikim. Wextê bine mudîr qedrê min digire û em nerim wek malkê ne, em wek ferîqak futbolê ne, em ti carî em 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 nema dû tiştî difikirin tiştê ge xera ge a dilê me tê tebe em a xerab bikin. Bi Xwedê şirta. Qedrê muwatin digirê xidamê muwatin e. Ez ne xerîb im li wê dekê. Ez bi ser şirta hilbûme, çima tu nehêlî telefonê biştexil, min got du deqa bi telefonê biştexil, min got du deq têra min nakin. Ez mewqûf bûm hetana tayara me qut bikin, vîza min xelas bûbû heta min bên malê. Min got ez ê bi zarokê xwe biştexilim, di hundirê hepsê de, cihê tewqîfê de. Got du deqa tê biştexilê, ez pêr xeyîdîm. Eynî got bi zarokê xwe bixeyîdim. Got exî xwe nexeyîdî, exî ka were warê ya were biştexilê, exî êdî got guneh e zarokê hêr me re bar biştexilê. Şirta xidamê beledê xwe yî, ne ne hakim e, ne muteselit e. Li wê dekê 12 hizb hene. Her hizbik xidmeta welat dike bîmtiyaz we bîdûn şîarat. Min e el weten ewelen giş xidmeta Qubris dike. Em dixwazin em giş xidmeta Kurdistanê bikin. Xidmeta beledê xwe cêm tê de bikin, erdam tê de. Ti xidmeta wê nabike tê pêş keve. Ne xidmeta ê ji derve bikin. Îca gijî wek ferîqak futbolê bûn. Bi Xwedê bi hevdûr dişixulîn bi rast û rehnî. Bi Xwedê hizb bi hizb re teamul dikir ke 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 ferîq ke ferîqê dewrî yê futbolê. Îca tiştên gelekî xweş hene ke min vir bi cî bînin em ê jî pêş kevin û ne xerîb e û ne zehmet e. Tiştekî zehmet tune wek min got em giş însan in. Em dixwazin tu ji me re bidî xuyanîkirin bê dema ku hadîse ew Tiştên wilo bi kesên welatî re yan bi kesên şofêr re çêdibe. Ti temînat ji wa kesan re hene? Temam. Li wê dekê seyara te di hadisê çêke û û êgir li ser we di seyara we hadise çêkiriye. Di xîlalê pênc deqa di şirta tê. Ti seyarê naleqînî inşallah di ku de be. Seyare naleqe heta şirta nê. Her du li cem hevdû sekinin her du şifêr. Bere ev jî dengê min her şifêra xwe şik. Ge yek seyara texîne tu neh dadikevê tu xebera dawî berî a pêşî dibêjî. Û tu xwe sor dibi û tu dema çep ter tune tu bikişînî. Ew li hevdû diqelibînin di seyare. We her du dakevin her du serê xwe nerin û dikinin û çîk û kêf. Wellahil ezîm çavê xwe dîtiye ez ne tişkî xeyalî dibêjim. Wê bi şirta biştexile. Şirta wê bê wê bine bê heq ser kîjanê yî. Şirta gava tê diqedirîne ne ji wî nare ne ji wî nare. Ji temînatê wî û ji temînatê wî nare. Te qala temînata kir ji min re. Ino şirta dibe hakim di ji temîn di neqeba şirketa temînata wî nade û şirketa temînata ê dide û belkî şirketa temînata her duka yek bijî. Bi îtîbar her du temînatê xwe didin. Ev seyare wê bê selihandin mumkin hikûmî bin jî mumkin temînatê xas jî hebin şerîkat xas in welakin dewlet bi vî şiklî tê îdarekirin. Xas be înşallah çi be. Temînat wê seyare selihîne hadise bi mir çêbûn za bi seyara min çilo hat selihandin û bi milet dir jî wilo. Kesê heye ji Îsfalya Temînat, temînatê xwe dide, mezin bibe, dikeve dar elacezê de. Yanî ew temînat ê hadisak pêr çêbibe, bi siwa kan bi însan re be wala bi seyara re be, temînat wîna diparêze. Ew kesê ê ku bi emir mezin dibe. Piştî meselen wek ê me li cem me teqaud distînin li malê rûdinên. Ew kesên ê ku li dewletê Ewropî çawa heyata xwe berdewam dikin? Kesê wa îxtiyar, ê wa îxtiyar dikaribe ji dewra wî xilas bibe. Ekter çî dar elacezê ne. Dar Elcezê wek ana me got bi îtîbar berê temînatê xwe danîne û Dar Elcezê cem wana maşîn yanî her gundkî Dar Elcezê tê de heyî. Hinek hene li wir çilo yê dê û bav cem keçikê ne. Wek ana mesela me got min keçik dê cem keçikê mirtah bê yanî merov vir di wir de bifikire. Dê ew li cem bav jî cem keçikê yî. Bes ekter jî xwe çima mala keçikê yî mala qîza xwe cem xwe çêdike. Sen ew keçik îdara wa jî dike. Û jewle berdewam dike heyat giş berdewam dike. Temînat wa diparêzin û hinek hene ew jî ca xwe heta ixtiyar jî dibin cem wan anê bes bi şekil am 90 bilmiyê dar elcezê yî. Mesela tu bê tiştê min li wir dît, tu bê wê şexs madê xwe şexs bike siwan ka zarok bû bila ixtiyar be tune. Min nedît. Îhtîramek kamil. Bi Xwedê îhtîrama ku bi wa ixtiyara dikin ku bi ca xwe û bavê xwe dikin. Dar Ecezê nêzîkî mala min bû belkî 50 mîtro tune bû. Medrese û gund hevdû de yî. Hemû tişt merov nêzîkî hevdû yî. Yanî ev tiştê hanê gelekî jî li wan min Ino insan e. Bavê Rotî ev nayê wata ku ev tiştê hanê ji esasê wê bingeha wê ji terbiyê ye. Yanî em bêjin îhtîram ne adat û ne teqalîd in. Ji terbiyê ye, ji terbiya malê ye. Çawa tu ez weke zarok tu min rake ez ê wilo derkevim. Tu min ser baştiyê rake ez ê ser baştiyê mezin bim. Li wê dekê mujteme ewwel şî ê min tiştê min dît û min wê got min istintaj kir jê. Taban dê mal medreseyê. Ew mal li ku yê, ew mal li wê dekê yê, mala me mala me li vir jî heye û mala me li wir jî heye. Em ser muqarenê. Li wê dekê dewra kenîsê heye. Dewra keşe reqem yek muadelê de yî. Welakin ne ser wek melekê Brîtanya, wek melekê Swêd û melekê Holanda meselen. Melek melekê qedr û qîmetê heyî bes wizara hukm dikin. Li wê dekê çilo yî Dikare bê ji keşe nefsa wê dewrê dîzê. Qedrî wî heyî bes çê bi îcabî. Di tiştê baş de. Min e eza çê dibin bi Xwedê eza li pêşiya mala min çê bûyî û xort wellahî di emrê min de bû. Di emrê min de bû cîranê min bû me şerê neqema min wî de bû. Xort wefat bûyî min eza wî nedît. Li kenîsê çê kir. Hevalê min ê got dihat cem me carê min cê şixul ji min got li ser şixul ez ê bigêm kenîsê ez ê bêm ji bo hevalê min yekî wefat bûyî. Çû kenîsê eza çê bû pê nehsiya. Dewra me yanî em dixwazin dewra dîn tesîra dîn tê de heye ino mujteme bizebitîne. Belê em hatin ser xala me ya dawî bû ol bû kerem bike ew dîn a kerem bike. Berdû girêdayî. Belê rast. Dewra dîn ino li wê dekê keşe gelekî dewra xwe nêzî kenîse ino xelk narin kenîse xort û keçikê biçûçik narin kenîsa. Xelkê girê nadin kenîsê vê. Şixul muqedes e. Ew tiştê ku em dê şixul muqedes e ew mujteme pêş dixîne. Tu heta sibê feqîr bi tu nikare tu nikare tişkî bike. Tu nikare tu nikare karkî bike tu feqîr bi. Tu nikare tişkî ji mala xwe bike. Tu nikare tişkî ji mujtemeyê xwe bike ku tu feqîr bi. Bişixul û wed'ê te xweş bibe û te bibe însankî fail di mujteme de. Li cem me vê dekê ka bereqa yekî mele bê wela min di camiyê de ya wela li bin kona min qala mujteme û fêda mujtemeyî. Xeyro ewelen zarokê we ser şer'ê Nîro ser şer'ê saet di duwê nîro ser şer'ê dîzin zarokê we. Min ev tişkî li welata çê dibe li welata çê dibe û hayê me jê tune. Zarok çima kirî nîro şer'ê bilîzin. Li wir lo tune li vir heye. Li wir medrese ji war el'aba datînin pê lîzin. Li cem me medrese an se dire tayê sûf çê dike û tilaba dibê dersê xwe bixwînin. Li hecet ke yê dersê nede tilaba. Li wir newlo yê. Talib Yifekir el mujtema, mujtema çê dike. Ev talibê hanê sibe wê mezin bibe gote got, ew ê terbiya wî wilo be. Ana talib bi saz riştexil wego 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 yekî şer'î riştexil. Belê. Yani wê dike terbiya a dîne gidibin kona de tiştên hene yani ji xelkê bêjin bê wa ew qala tiştê kem dikin berî bê çend hezar sal in gim fêdê jê nakin. Baş em di mersê de em dielimin diyanê em zanin bê Navê ev kesê ku dibêjin navê sehabiyan bê çi ne? Di yanê de em dibînin. Tê dibin kon dîsa bê wa bêje û tê milyon neqlîn bû bikerrîne. Ku qala tişkî xweş bik. Xêro neqil kê bê bê gelî şifêrno. İltîzamê bi sêr bikin. Gelî şifêrno ji muwatin re bisekinin ge yek pîrekek ixtiyar derbas bû jêr bisekinin. Av hebe hûn lê biqelibîn û her serekî muwatin ew muwatin jî birê te û bavê te yî ca te yî. Yanî karin ser va tişta birekizînin neqil di do sê çar wê xêk fêm bikin. Belê bavê Rodî yanî te wego tu dibêje û dîn li cem wana dorkî wego dibê civakî dilîze, dorkî mirovatî dilîze yanî dorkî însanî dilîze bêtir go dorkî dînî. Yanî ana mujtemeyê me ji vê xerab bûye. Bereqe muraqibkî şerîf here ser medresa bê derzê xweşik bid xeyo derzê wego wego me go bere wek berî 40 salî 1970 hetana 75. Xeyo vekir ma qey wê çaxê ne em bûn dîsa. Ma ne hîna wa ustaz sax e û hîna va em jî sax in. Pirseke dawî ye, gelo civaka me giyay ew asta hanê, giyay ew dereca hanê ku em karibin van edat û teqalîdê ku li Ewropa yê baş em li vir bi kar werînin? Em giyan wê merhelê? Mujtemeyê me îro em va tişta bêjin feqet meştegalî gotin û xelkê ê ku guhdarê me kirin yanî dîtin bê çi heyê li tenişta me, li tenişta me ha. İnşallah bi misteqbel wego bê ana wego va çikî weda xeyirî em karin berê berê te darek biçanda yekî ne tişt wê darê biçînê. Îro wê bihêl dibiçînê. Bes ev tenê zê bêjim. Tu darê biçînê yekî nedihişt berê. Îro ew yek dihêle feyzen ma dora te. Îro dewr dewra mujteme gi tu xwe ma ew ê ser yesar dirê. Hikûmet nabê ser yesar nare. Hikûmet tenê ca tê ser yesar are. Tê muxalefa bike. Gerek em hayê me ji me hebe. Mirov ji xwe dest pê bike. Em mirov ji xwe dest pê bike. Saeta we xweş. Ya te xweştir Bavê Rodî. Bavê Rodî saeta te xweş em spasiya te dikin. Belê Neda, em jî bi hêvî ne em bangekê dikin di riya dengê Hêvî FM re ku her timî em her tiştê xweş û baş ji welatê din re werînin ji xwe re û ev tiştê ê ne baş nava civaka me de em hêdî hêdî em jê xilas bin hêviya me ew e. Carek din spasiya Bavê Rodî dikim. Ahla û sehla ser çavan.